Evro Hakim Qadir Hemecan û Refat Ebdullah endamên Serkirdetiya Hevpişka Yeketî û Goran digel Fraksiyona Yeketî Nîştimanî Kurdistan li Civata Nînerên Iraqê kom bûn. Di wê kombûnê de rêkeftina siyasî Yeketî û Goran û rewşa siyasî ya Kurdistanê û Iraqê û pêkînana Îtîlafa Fraksiyona Yeketî û Goran gengeşe kirin û li destpêka kombûnê jî Hakim Qadir ragihand, Êkrêzî û êkgûtara nînerên Kurd di civata nîneran de bi giring dizanîn bo bidestveînana mafên gelê me. Herwesan derbarê rêkeftina siyasî ya Yeketî û Goran jî ron kir ku lêktêgehiştina debaşan di navbera cenabê Mam Celal û Kak Newşirwan berê binyatê rêkeftina Yeketî û Goran in û di navbera her du la de jî Xalên hevpişk û dîroka yên hevpişik rengvedaneka zîtir ya erênî dirust kir û aramî çespand. Herwesan pitirtir Hakim Qadir li ser rêkeftina siyasî axift û gotî, Ew made û birgeyên di rêkeftinê de hatîn, berî hîngê xwast û armanca layenên siyasî yên Kurdistanê bû û li gotar û karnameyan de ragihandîne. Tekîd jî kir ku di ragihandina yekê ya kombûna serkirdetiya hevpişik ya Yeketî û Goran Heft birge me pesend kirin ku di xizmeta xelkê Kurdistanê û proseya siyasî û çaksaziyên îdarî de ye û xebatê bo bi destveînanê dikeyn. Herosan Hakim Qadir pirsa referandumê û mafê çarexwenivîsînê bi durişmê dîrokî yê neguhartî yê Yeketiyê bi nav kir û ragihand, Mafê çarexwenivîsînê mafekê destûrî û qanûnî yê xelkê Kurdistanê ye û pirseka nîştîmanî ye. Herwesan derbarê çareserkirina arîşên herêmê û asaykirina rewşa siyasî, Hakim Qadir amaje bi wê çendê kir ku pirsa hilbijartina serokê herêmê û sîstemê hukmraniyê û karekirina parlemanî ji arîşên serekî yên helawîstiyên rewşa siyasî ya Kurdistanê ne. Ji layê xwe ve jî Ref'et Ebdullah amaje bi wê çendê kir ku Yeketî Nîştîmanî Kurdistan hizbeka siyasî ya serbexwe ye û azad e di wê çendê de ku rêkeftinê digel her hizbekê îmza biket bo berjewendiya xelkê Kurdistanê û derbarê rêkeftina siyasî jî ragihand, rêkeftinê ew mebadi'in serekî bi xwe ve girtîne ku giring in bo başkirina sîstemê hukmraniyê û asayîkirina rewşa siyasî ya Kurdistanê. Li dûmahîka kombûnê jî endamên fraksiyona Yekitiyê di civata nînerên Iraqê de zêdebarî karkirin bo bicihînana rêkeftina siyasî ya Yekitî û Goran, hizr û serencên xwe derbarê rapirsî û çarenivîsê Kerkûkê û Xaneqîn û deverên dabirî xistine ber çav û tekîd li wê çendê kirin ku Kerkûk bajêrekê Kurdistanî ye û divêt vegerîte ser Herêma Kurdistanê.